13 çar şeveke giran bû bo Îsraîliyan. Bi dirêjahiya dîrokê yekem car bû ewqas dron û mûşekan li ser esmanê Tel Aviv bibînin. Her wiha bi heman rengî yekî meha çar rojeke giran bû ji bo Îraniyan. Ji ber hêrişa Îsraîlê bû ser konsolxaneya welatê wan li Şama paytextê Sûriye. Bersiv bi bersivê sepandina sizayan hemû bijarde vekirîne li ser maseyê bo Îsraîlê çi pêşhatekê li pey xwe tînin. Ji Diktor Beyar Dûskî şarezayê siyaseta navdewletî dipirsim. Diktor Beyar tu bi xêr hatiye Kurdistan 24. Aya ji xala dumahiyê dest pê bikem pêşhata dumahiyê. Sepandina sizayan li ser Îranê dikarîtin rêya wan bigirît ji bo dirustnekirina aloziyên zêdetir li Rojhilata Navîn bi taybetî bo hevpeymanan û Îsraîlê. Spêde baş Îman Xan û zor spas. Rastî ne yanî pêvajo teban ev pêvajoya Xerbî ya Rojava ya Amerîka digel Îranê tenê Îran quwetir lê kir. Dîsa car wekû dewleteke wekî Brîtanya Îranê bi rastî jî yeke du sehke balansa tîcaretê balansa yanî ya aborî ya teknolojî gelek geleka kêm e. Bi rastî jî pitir meselê lobiyatan e, pitir meselê protokolî ne. Hin tesîrê naket ya tesîrê diketin ew e ku ka li gorapana Iraqê derkevit çimku dizanî Brîtanya ektereke gelek gelekî girîng digel Iraqê dîsa Îran jî ekterê serekî ye siyaseta navxwe ya û ya derve ya Iraqê de jeopolitika Iraqê dê heqê wekî dibêjin her cûre duberekiyek navberîna Brîtanya û Îranê de çêbit. Kartêkirina ekser li Iraqê dê derkevitin. Belku navxwe Îranê û navxwe Brîtanya dernakevit. Bes dîsa ez dê bêjim ku pitir helwîstê Brîtanya jî ta radeyekî hindek wazihtir bû şî Ewropiya bes helwîstekî zorê tund nîne û helwîsteke kartêkirina wê pitir kartêkirineka îlamî ye. Bo vê serdemê bi rastî jî çînku pêşî wê hemiya dizanî heke. Mesela Brîtanya jî bo ji wan dewleta hebû ke tesîreka mezin a heyt menteqê de û corekî aniyê dî peywendiyê wê digel Îranê jî giring û meeqed in. Bes berî ev hêrişe çêbit Brîtanya qet tedaxul nekir ku ew jî wê digehînitin ku mewzûeke bi rastî Brîtanya belku gelek gotin jî tê de nebûye û dîsa ew uqubet vê dumahêkê jî elan kirî. Doktor Beyar em gihiştîne serdemê em gihiştîne serdemê hêriş bi hêrişê bersiv bi bersivê. Aya dê vê li ser astê navdewletî çi pêşhatekê li pey xwe bîne? Bi taybetî zilhêzên cîhanê dikarin rê li van aloziyên Rojhilata Navîn ku bi taybetî destê grûpên biçûk tê de ye ji aliyê welata zilhêzan dihêne bikarînan. Îranê ji hêleke dî ku bi aktorê serekeyê dirustkirina aloziyan li Rojhilata Navîn dihête zanîn, dikarin çi bikin? Yanî bo nimûne Encûmenê Asayişê dê civîtin, dê hêrişê şermezar ket, grûpa G7 dê sizayan sepînîtin. Aya ev e bes e? Karekê dî nîne bikin? Mixabin. Mixabin ne, mixabin yanî ev êmice gelek êmicekî romansî ye. Çînku sê çar egerê gelek gelekî serekiyê heyên ku em lazim e bidanîn rojê dibêt gelek gelekî zehmet in û gelek gelekî tund in. Bi taybetî bo welatên biçîk wekî welatê Kurdistanê û jeopolitîkeke hinde zehmet a ya zehmet de yanî rastiya êkê yasa nîvdewletî an nemaye an gelek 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 rêz nemaye kes rêzê li rêya nîvdewletî nagiritin. Nuqta duwê hewe bi xwe dît jî tiştê gelek wazih wî divê de ku Amerîka bi rastî ne geleka muhteme bi menteqê, ne geleka muhteme bi hilefayê xwe. Rast e ew diya İsraîlê kir, bes dîsa derkete ve ku Îran û Amerîka peywendiyeka tund tola hey menteqê de û ê ku du baş digehin û Amerîka geleka aciz nîne ev aktivîtiyê Îran di menteqê de diketin. Xwe heta mesela İsraîlê jî. Nuqta dî jî ya gelek geleka giring ev ye. Bi nisbet İsraîl bi xwe jî Îran gelek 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 ew ê diya xwe derçû. Heke bo İsraîl mişkîle nîne çimku faydeyê bo İsraîlê belku ev ev Îran ev şexeba Îran di menteqê de diketin Wel ereba kir ku ereb peywendiyê xwe digel İsraîlê qebîl ken û peywendiyê xwe digel İsraîl baş kene ve heta Siûdiye jî. Bes mişkîla İsraîlê ew e. Ku Îran gelek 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 nêzîkî hidûdê wê bû û gelek tesîreka jeopolîtîkî ya îdeolojî ewî dî kireve. Heqîqeta dî jî ku gelek. Hîç hêzek heye hemberî Îranê rawestîtin û stopê pê biketin? Yan jî eva Îran dike di berjewendiya van zilhêza welatan de ye, bi taybetî li ser astê aborî firotina çek? Ne mixabin ne, mixabin ne, herduk ne. Ya ewilî ka wekî min gotî ya sanîv dewletî nemaye û dinyayê leadership û qiyada Emrîkî ya ji dest day. Emrîka bi xwe jî ruyek û vîzyoneka wazih nîne bo menteqê. Mişkile bo hemiya çêkirin Emrîka di menteqê de. Nuqta dî jî sehke Ewropiya. Ewropiya nahiyekê de îdane kir, nahiya dî jî de çi rol nebû ku ev konflikte, ev krîze çênebit. Bilekis Îranê dî bi şêwazekê gelekê wekî dibêjin neyê dîplomasî digel wan axift û caba wan hinartin û bi şêwazekê ew jî yanî bi rastî ew kirine. Ve nuqta dî jî ya gelek geleka giring Ku amaje pê pê te dan, mesele mişkîle mişkîle nike Îran jî Tirkiya jî nêzîkî sê 60 heta 65 sedê belku pitir jî sîlahê xwe bi xwe bi xwe çêdikene ve. Ew bi xwe sîlahê xwe çêdikene ew diya xwe çêdikene û bi rastî jî wek min gotî welatek wekî Kurdistanê bi taybetî di vê ezmê de tiştek derket ku Hewlêr bi rastî wekî filterekê emnî Giringiya wê, jeopolîtîka wê geleka muhîm e, bes eynî tiştî jî da ku gelek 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 xeter jî ser me û ser menteqê de zêdetir zêdetir bûye ve. Ji ber hindê ez dibêjim mixabinî ve ne Îsraîl û cenabê ya jê behs diket çi ne di vê demê de bi taybetî piştî seredana Sûdanî ji bo Amerîka ev hêrişe ji aliyê Îranê bû ser Îsraîlê hate encamdan. Û beşekê wan dronan li ser axa Iraq û Herêma Kurdistanê li ser esmanê me derbas bûn. Ev e çi peyamek e û metirsiyên dahatî çi dibin? Bizabit. Bizabit, bizabit, sihet xweş. Yanî rastî ez hêviya vê pisyarê bûm. Yanî sehke tewqîta wê. Ev e diyar diket ev e mixabinî ve dibêjim ku mesîrê Sûdanî ji mesîrê Kazimî baştir nîne û diyar bû jî Biryar û emniyeta Iraqê destê wî de nîne û bi rastî jî mesecek bû bo Emrîka. Ne bes ev e jî, sehkê wefdê Sûdanî hemî kesê di eskerî sehke beyannama layanê Emrîkî dibêjtin ku ku meselê stratejî, emnî, eskerî mesele bes Sûdanî emden kesê eskerî digel ne emden ne hêlan kesê eskerî digel biçitin û gotî ziyareteka Pitir ya tîcarî ye ya ew e û meselê malî û finance û ew tiştê sistemê malî yê dinyayê û dîsa eynî wekî min gotî eynî tewqî jî de meseleka wazih bû meseceka wazih bû bo Emrîka ku fi'len wekî min gotî Sûdanî keseke yanî bê Îran ew dî naket bes dîsa ji hemiyê muhîmtir ew e ku ew meseca lazim e em bi rastî bistînîn li herêmê Êk ji wan ew bû ku wekî hewedî jî pitiriya saroxê di Îranê di rêka Hewlêrê re di ser esmanê Hewlêrê re çûne ve ku fi'len Hewlêr jeopolitîka wê ew ê diya wê gelek gelek giring e di emna herêmî de di emna nîvdewletî de. Bes nahiya dî jî de rastî jî bo me diyar kire ve ku Îran hêzek e. Te bi xwe jî amaje bi hindê da, raporta we amaje bi hindê da. Kesî cüret nebû wisa Çimku hicûm ser Îsraîl ne meselen ku zerer nebû eskerî belku meseleka nefsî ye. Îsraîl bi rastî jî îxtite mutabae kir bo dîsa şiûr man û nemanê kir û tu zanî ev tiştekî gelek gelekî nefsî mezin e bo Îsraîlî bo ewê diya. Diyar kir ku hêzeka giring e, hêzeka muhîm e û hemiyê siyasetê digel ken û bi rastî ez dibêjim herêm bi xwe jî lazim e dubare vîzyona xwe bo peywendiyê xwe digel Emrîka, digel Îranê, digel Tirkiye. Ji van havkêşe û aloziyên li Rojhilata Navîn çi navbera Îran û Îsraîlê bin, çi navbera Îran û hevpeymanan bin, Iraq û Amerîka bin, Herêma Kurdistanê dûr nîne, beşeke jê tu bixwazî naxwazî. Di serdana Serokwezîrên Herêma Kurdistanê ji bo Amerîka û kombûna wî digel Wezîrê Derveyê wî welatî gelek tekezî cext li ser wê hindê kir ku alingarî Yên vê demê li ser vî wextî rûbirûy bûn ji wan cuda ne yên sala 2014 em rûbirû bûn. Lewma divê ku bi hêz û nefeseke dî em rûbirûy van alingarî û astengiyan bibin. Û Amerîka jî hevdem Kurdistaneke bi hêz ji ser rûyê serbazî û aborî siyasî dixwaze. Aya Amerîka dikarî çi biket bi wê Kurdistana ku bi hêz li ser hemû astên aborî, siyasî û serbazî? Dê tiştekî ket? Belê, belê, zor spas. Belê, bi rastî jî wekî te amaje dayî, encamê wê rastî wazih bûn û tesîr tesîr siyaseta hikûmeta Iraqê kir û. Û mesele mesele rast e mesele mehkemê ew ê bes dîsa mesela pêşî çûna Sûdanî hewe hewe zanî ku meselen hikûmeta Iraqê hem ew gel gel ew proksiyê wê û ew dezgayê yanî bi şiklekî aniyê dîn ke zextekê neyê şer'î neyê destûrî li herêmê dikin. Hindek tundî tundiyatiya xwe îna xwarê û meselê meselen meselê mûçê xelkî ew ê dî xelkî ta radekî bes eve jî rastî tiştê mueqet in. Pitir ez bi xwe dibêjim pitirê girêdayîne bi çûna Sûdanî ve û ew şirotê Emrîkiya danayn ku piştî hingê piştî wê hat wekî seredana cenabê serokwezîrên herêmê bo Emrîka. Bes dîsa rastî jî wekû min amaje pindî dayê mesela Emrîka bi rastî jî vê herêm siyasa siyaseta dergehê divekirî û teamulê digel hemiya biketin û Bi rastî jî tesîra Îranê li Iraqê û tesîra Îranê bi xwe jî di menteqê jî de vê baştir niyasitin, bi rastî vê dergehê diyalogê bêne vekirin. Tişt nuqta dî jî ez bi xwe jî wek min gotî îkcar ev îdara Bidenî bi rastî jî ne bi tenê bi nisbet Kurdistanê nav Emrîka de ya nacih bû bes derveyî Kurdistanê musîbet bû bo hemî hilafayê Emrîka. Taybetî Kurdistan, heta Îsraîl, heta Tirk, heta ev welatê diyê Ewropa bi rastî jî disaster bû ev siyasete û ez nizanim yanî çi întîxabatê Emrîka dê çi ê te guhartin bes bi şiklekê giştî ne tenê bo Kurdistanê belku bo hemî hevpeymanê Emrîka, Emrîka Ew ê diya xwe derê ne derê xist beram commitmenta xwe iltîzama xwe beramber hulefayê xwe ebeden şêwazekî ew ne derê xist û diyar bû jî ev mesela ewa Îsraîl dronêt Îranî her destpêkê hemî ê xistin be di wextekî de ku wextê mala hewlatiyekê sivîl li herêmê saroxên balistî hatiye bombkirin. Xwe reactiona wan jî hin hevedî di gelek we zeîf bû. Belê, hêjayê Diktor Beyar Dûskî şerazayê siyaseta navdewletî gelek spas. Belê.